تماشاوانên hêja baş hebûna Daişê li kamp û zindanên Rojavayê Kurdistanê bûye barekî gelekî giran li ser milê rêveberiya Xweser. Hebûna wan li wir metirsiyeke gelekî mezin çê dike. Yani heta niha jî ew di wê baweriyê de ne kesên ku li wir girtîne ku ew ê bi dema pêş de dewleta xilafetê ava bikin gelek ji wan خلقی اروپا نش، آسیا نش، افریقیا نش، قفقاسیا نش، امریکا نه لی اولات نه آمدن وان ورکرن. فرانسا یک جوان ولاتانه که وی داوی اشکره گود او ادی وان ورناکره. ریوبری خسر جی دبیجه او وان گرتیان محکمه بکن لیوی چاوا محکمه بکن. تشتکی بینم بیراوه ده سال 2015 دا لپاریس ایرشک چی بو 20 کس به سوجه و ایرشی هاتنه گرتن محکمه یوان 10 ماهان دریش کرد. 305 پارێزەر تێدا حاضر بوون. مەسرەفê محکمê nêzîkî 67 milyon dolar bû. Îcar hesab bikin. Rêveberiya Xweser wê çawa bikaribe 10,000 girtiyên Daişê mahkeme bike. Gelek pirsên min hene ez ê ji mîvana xwe bikim ew parêzera jin û zarokên Daişê ye avokata Fransiya navdar Marie Dosê ye. Madam Marie tu bi xêr hatî من حس کر دستپێکê pirs bikim rêveberiya Xweser dikare mahkemeyekê ava bike û Daişiyê li cem xwe mahkeme bike? La difficulté c'est elle peut le faire. L'administration ottomane زەحمەتێ ئەوە ئەو دکارە بکە. Rêveberiya Xweser dikare biyaniyên Awropî dadgeh bike ku niha girtîne li Bakurê Rûşhilatê Sûriyê. Lê pirsa ku divê bêkirin ew e ku dê çi qîmeta hukmê dadgehê hebe li ser asta navdewletî. Li derveyê Bakurê Rûşhilatê Sûriyê dê çi hêza wê ya yasayî hebe. Bixabûn tu qîmeta wê tune ye ji ber ku Bakurê Rûşhilatê Sûriyê ne dewletekî serwer e. Lewra desthilatên Bakur li Bakurê Rûşhilatê Sûriyê dikarin van girtiyên biyanî dadgeh bikin. Lê dê tu qîmeta van hukman li derveyî Bakurê Rûşhilatê Sûriyê tune be û ev jî zehmetiyeke rasteqîne ye tîne pêş. Karîna dadgehkirinê tiştek e. Lê ji ber ku ev dadgeh ne li dewleteke serwer e, ev hukum dê bêqîmet bin li ser asla navdewletî û li derveyî sunûrên wê herêmê. Ev zehmetiyeke rasteqîne ye. لê rêveberiya Xweser hinek kes mahkeme kirin yani hinek Daişî mahkeme kirin hukm da wan ew dadgehkirina wan kesan şopand eger te şopand be te çawa dît dadgehkirineke adîl bû? Ez berevaniya gelek jinan dikim ku li gel zarokên xwe ji salan ve girtîne. Hin caran ji 5 salan ve li kampên Rojava. Lê Rêveberiya Kurdî qet nexwestiye van jinan dadgeh bike. Lê ev jin divê li Fransayê bên dadgehkirin. Li Fransayê tenê çûna ba Daişê di sala 2013, 2014, 2015 li gorî yasayê kiryareke terorîstî ye. Êdî divê ev jin bo Fransayê bên vegerandin û dadgehkirin. Lê Rêveberiya Kurdî qet nexwestiye wan li vir dadgeh bike. Rêveberiya Xweser ji destpêkê ve dibêje ku divê ev jin ji bo Fransayê bên vegerandin. Derbarê zilaman de ew li Bakurê Rûşhilatê Sûriyê di zindanê de ne. Lê tu zanyariyên min tune ne ku tek Fransiyek ji aliyê Rêveberiya Kurd ve li Bakurê Rûşhilatê Sûriyê hatibe dadgehkirin. Tiştekî wisa nebûye. Ew girtî ji dema ketina Baghûzê ve di sibata 2019 de û hin caran berî wê jî lê heta niha tu hukum li wan nehatiye birîn. Careke din dibêjim ku Kurdên Bakurê Rûşhilatê Sûriyê bank li welatan dikin ku zilaman jî vegerînin û ev yek bi fermî daxwazkirin e.